Dema we bi xêr temaşevanê Berbang TV. Bernama kevneşopiyên me dest bi veşana xwe dike û ez Leyla Çildergûşî xêrhatina we dixwazim. Bernama me hûn dikarin bibên her rojê yekşema saeta şeşa paşnîro bi dema Ewropayê. Temaşevanê hêja. Ez heyrana gelek jinên îroyîn im. Îro derfeta jinê heye ne ku tenê dayik be, di warên din de jî xwe nas bike. Jin îro wek awayekî aktîf bi mêran re ser bingeheke wekhev hemî dereceyên jiyanê de kar û barê xwe rêva dibe. Helbestvan, ronakbîr, siyasetmedar, çelekvan, xweyê gelek xelatên bilind, rêvebira gelek projeyan, dayikeke kurd e dilovan, milethiz, mirovhizeke xemxor, jineke zîrek îro mêvanê bernama me ye. Mêvana me ye îroyîn bi navê Diya Ciwan e. Diya Ciwan, hûn bi xêr hatine. Xêrê Xwedê li te bê û gelek spas, memnûn im. Ser çava û ser sera hatine Diya Ciwan. Gelek spas. Diya spas xweş. Temaşevanê hêja. Eger ez îro yek û yek û jiyana Diya Ciwan bînime zimên, bawer bikin temamiya bernama me ye jî têrê nake wê bê dawiyê. Jiyana Diya Ciwan gelek dewlemend û pil rengîn e. Ez tiştekî dixwazim bêjim. Diya Ciwan helbet evan navê wê ye bi rastî nîne. Evan navê wê ye hunurê ye. Navê rastî çi ye evan ne muhim e. Lê ez dikarim bêjim di van di peyva de peyvek heye. Peyva dê û eva bersîva her tiştî jî dide peyva dê. Min cîkî xwend dibêje texmîna min nivîserek min xwend tê de nivîsî bû ev çi dil e di singê te de isa bi ciwanî çiya hemêz dike. Temaşevanê hêja ez dikarim bêjim dilê dayika ciwan isa rem e Isa bar fire ye, çaxê ne ku tenê çiya temamiya Kurdistanê hemêz dike û derd û êşa Kurdistanê hevil dide hinekî sivik bike. Yanî ez em ê niha vîdeokê nîşan kin, ez nema dibêjim ez nikarim, yanî her tişt her temamiya jiyana wî ye dewlemend yek û yek û bîn mezimên. Em ê niha vîdeoke kurt me hazir kiriye, em ê bi vî vîdeoyê bi hinekî çiqas me karibû em ê jiyana Diya Ciwan bîne ser zimên. Ca kerema xwe vîdeoyê bîne ser ekranê. Ez rejîsorê me spas dikim bo navê vîdeoyê. Diya Ciwan, ez ez spasiya cenabê te dikim. Ez zanim çaxê tu gelek gelek mijûl î û ez îro gelek kêfxweş im çaxê te wade dît û te bûyî mêvanê bernama me, mêvana bernama me. Gelek gelek spas. Te evî jî zanî Ez jî gelek spasiya cenabê te dikim ser va gotinê hemî gotinên ku te gotî hêvîdar im ku hêja bim wî pesnê ku cenabê te gotî. Spas. Gelek gelek spas. Rastî hêjayî hûn in çaxên te rastî çi ha qas kar û barê wa qas giring e û hûn îro wa wade dî dîsa hûn bûne mêvanê me. Diya ciwan zanin çaxê bernama me dereqa. Ert û erf û edetê me ye, dereqa kevneşopê me ye, dereqa zimanê me ye. Yanê ez dixwazim dereqa rabûn rûniştandina me ye, nasname me ye yanê her tişt ez dixwazim bikim. Dereqa wan her tişta ye û ez dixwazim çaxê hûn Eva bername me ye bi pirsa bi pirsa yekemîn ev be yanî tu dereqa zarotiya xwe de dest pê kî. Zanî çira min gelek xwendiye û min bi xwe bi jiyana te de min dît çaxê tu tu tevî pîrka xwe çawa çawa dibêjin tu paşila pîrka xwe de mezin bûy û ez bawer im ev Tûrkê te de çaxê dibêjin gelek tiştê vê giranbiha hebin, dereqa kena şopî me, dereqa rabûn rûştandina me, dereqa yanî erf û edetê me û ez dixwazim çaxê em tevayî ema hinek hinek Tûrka Tûrkê te hinekî sivik bikin, yanî van her tişte em bidine wan nifşê me ye nû tên û dê û ba dayikê yanî gênc jî em bikin û hinekî wana sa Wisa bikin çaxê ser bikan bikarin ser bingeha xwe bisenin. Yanî ser zargotina xwe bisenin. Kerema xwe bi zarotiya xwe dest pê bikin hinekî. Fermo. Belê êvar baş careka dî cenabê we û hemî karmendên Berbang TV re û hemî temaşevanên wê re. Ez bi navê Diya Ciwan tême naskirin weke we keremkirî gotî. Ez li gundekî li Bakurê Kurdistanê hatime jiyanê. Ji ber ku ez heft salî bûm dayika min emrê Xwedê kir. Ez mame wek dibêjin sêwî. Bêje ji ber wilo pîrka min ez xwedî kirim. Pîrka min ez xwedî kirim. Pîrka min jinekî gelek bi nav û deng bû. Hejêkirina min, girêdana min bi wê pîrkê ve Hişt ku ez hiş hemî dan emra bikim. Her dan emrek li erdekî ku min didît me hijê dikir, min dixwest ez lê guhdarî bikim. Hingî ku min hiş pîrka xwe dikir. Vêca mala bavê min malekî xwedan mêvan bûn. Bavê min zanayekî olî bû. Ji du aliya xelk dihatine mala me. Hem weke mezinê eşîrê Weke binemalekî axayê kevin ew mêvandariyê berdewam bû, mêvandariya wî alî, mêvandariya mirovekî oldar, zanayekî olî ku feqihê wî hebûn, feqih xwe dan dikirin, dersê feqiha didan wan sala wext lê heta dersê feqiha ku bi erebî digotin kurdî şirove dikir. Wê çaxê bavê me Di heft saliya min de tê bîra min dersê Xanî û Cezîrî û Feqhê Teyra weke muqerrer hemî kitêbê toreya kurdî ku wê çaxê hebûn hemî di ber olê re dida feqihên xwe. Bêja min jî li bavê xwe guhdarî dikir belê. Gelek cara min beriya ku pirtûkê de bixwînim min ew helbestên Cezîrî û Xanî wan ji ber dikir. Bavê xwe gudar kiribû. Belê bêja ew ê ew ê pîrkê her êvar her êvar divîbû ji me re çêroka bêjê. Her êvar divîbû ji me re çêroka bêjê. Em ranedizana heta ku ji me re çêrok negotana. Vêca gelek şixul li me hay didan. Digot vî şixulî bikin, vî şixulî bikin, vî şixulî bikin. Em weke zarokê malê 15 16 zarokê malê hebûn. Maleka mezin bû. Pênc bûkê wê hebûn, hemî tev hev bûn. Vêca zaroka Dikarîbû hemî şixulî li me bike. Dikarîbû hemî şixulî li me bike bes tenê çêrokê ji me re bêjê. Bije çêrokê çêrokê wê jî a çêrokê wê jî wextê ku çêrok ji me re digotin hingî xweş digot. Gelek cara min nivîn digirte ser rûyê xwe min digot belkî ew lehenga çêrokê ez im. Sana zarokê da sen. Min got ez dibêjim min xwe bin niha yanî pîrkê me yê satin ene çaxê zarokê xwe re neviyê xwe re çîroka bêjin sed mixabin. Mixabin niha înternet cihê pîrkê girtiye lê mixabin bêhna pîrkê jê nayê. Ew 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 hemîmiyet ew bêhna xwe ji jê nayê. Ew resenî tê de tune ye yanî mixabin. Xwezî ew pîrik bima ew pîrik bi hezarê sala berdewam Ez jî dibêjim mixabin, mixabin ev tişt nemaye û tune ne ev tişt erê rast e mixabin erê. Belê vêca belê vêca bavê min seydayê min bû. Bavê min ders jî didane min. Tê bîra min di emrê heşt. Neh salî heşt yanî di wê zemanî de civata bavê min digera her şev. Bêja adetek li cem me hebû li Botanê digot gîska mêvana. Her ku mêvanek ji derekî behta divî bû tiştekî memleketê xwe bêjê. Yê gundê xwe, yê bajarê xwe divê tiştekî ji vî civatê re bêjê. Vêca min jî zanîbû di wê civatê de çi tê gotin. Ez jî wilo heşt neh salî ez li pişta deriyê mêvana dirûniştim bi saeta ji bo ez guhdarî bikim. Ji ber ku me şerm dikir zarok herin civatê. Çê nedibû zarok herin civata mezin a. Vêca min jî guhdarî wê civatê dikir. Ji eşqa min ji çêrokê re û stranê re û ji floklor re û ji toras re. Vêca carekî xwişka min şikayet dikir li cem bavê min. Got xwişka min pişta derî guhdarî mêvana dike. Vêca bavê min hat got ka bêje keça min rast e? Min got belê bavo rast e. Êdî got ka bêje şevê dî me çi gotiye? Min jê re hemî vegerand ew şeva beriya wê çi gotine. Êdî bavê me ez himbêz kirim û û rondik li çavê wî de leyîst. Ez maç kirim, ez dam ber singa xwe ku ji îro pê ve keça min hevala min e di civatê de. Madem te her Zarokeke zîrek bû te him biçûktê de û zarokiya te jî gelek xweş bûye çatê kuşê. Eh, bêca ez bawer dikim ez daîmen dibêjim, ez dibêjim bawer dikim di wî zemanî de belkî yekemîn zarok bê ku çûyî civata mezin a herêma Botanê. Ji ber ku çê nedibû zarok herin civata mezin a. Lê lê bavê min bavê min û pîrka min ew kerem bi min re kirin. Her bijî. Erê wela. Bişin yanî dîsa dibêjim mixabin niha pîrkê sa tune li cem me çaxê wan çîroka nevî xwe re bêjin anî zaroka re bêjin ez xwe xwe jî bi van çîroka mezin bûme helbet hinekî ev Milathezî ev bal me heye ev dest ji van pîrikan e van çîrokê van pîrikan e van serhetê pîrikan e. Diyar ciwan eger miletek dixwaze bê parastin gerekê berî her tiştî gerekê zimanê xwe biparêze. Rast e isan e. Ziman eva hînî her tiştî ye. Eva koka her tiştî ye. Eva nasname me ye. Her tişt ser koka xwe şîn dibe. Helbet em jî eva ziman eva koka me ye. Lê gere vê dema vê rastî jî bavo bavo de ne, em wisa bela bûne, çûne û ci bal hevî ne. Em gerekê zaroka çawa bêne perwerdekirin zarok, çawa ziman gerekê bê xaykirin û ez dixwazim bi mesela bi min Mineka bi zarokê xwe dibêjin. Nema ez zanim zarokê te zimanê xwe jî baş zanin, dîrokê jî zanin, yanî xwendinê jî, nivîsarê jî. Ay bi mesela bi mineka zarokê xwe tu ça dikarî temaşevanê me re şirove ke yanî em ça dikarin evî zimanî, zimanê me yê dewlemend, zimanê me yê şîrin û xweş ça Şikoyê Hesen dibêje em xwey bikin. Xwişka Leyla spasiya te dikim ji bo vê pirsa giring. Ev pirsekî gelekî giring biha ye. Yanî tiştê min divê ez bêjim beriya ez bêjim bersifa pirsa cenabê te bidim. Min divê ez bêjim ku seranserê dinyayê de tenê çar core xwîn hene. Kesek bi xwîna xwe ne kurd e, ne her kesekî dî ye. Kesek kesek bi goşt û hestiyê xwe jî Ne tu nikare bêjî filan netewe. Tenê sê tişt in. Ew jî çi ne? Ew jî cografya ye, ew cografya ku mirov ser dijî, kultur e, adet û teqelîd û ziman e. Yanî ziman yek ji sisiya ye hebûn û nebûna her netewekî. Şertê netewê, şertê netewê ku tu bêjê ez netewekî serbixwe me, netewekî cuda me ji xelkê, ziman yek ji sisiya ye. Tu bala xwe bidiye çiqasî giring e. Bêje çima ziman ji her dûkê dî jî muhimtir e. Niha em bêjin kultur heger ji destê me çû, em dikarin gelek çavkanî hene, em dikarin hêdî hêdî kulturê xwe vegirênin. Heger cografya jî çû, hate vegirtin, hate dagirkirin. Carna bi biryarekî siyasî 24 saeta cografya vedigere. Dinya tê guherandinê. Dinya tê guhertin, carna mirov radizê radibe ku bi biryarek siyasî cografya te hatiye vegerandin ji te re. Lê heger ziman ziman çû tê çawa ziman vegerenê. Têk diçî, tune dibî tu, tune dibî. Heger ziman çû tu têk diçî. Giringiya ziman di vir de ye. Ziman atîfê çêdike. Ziman hezê çêdike. Ziman her tiştê girêdayî netewê bi însan re dizê diwelidênê heger ku tu zimanê xwe diaxivî. Bêja giringiya ziman em çiqa behsê bikin hindik e. Nêrîna min de ew ê ku zimanê we heye û zimanekî dî diaxivin bila qisûra me efû bikin bi vê gotinê weke ku yek bi bavê xwe ne razî bê. Weke ku yek bi diya xwe weke ku yek bi diya xwe ne razî bê. Weke ku yek bêje diya xelkê û bavê xelkê ji diya min û bavê min çêtir in. Ez dibêjim gereke dê û bavê mirov çi jî bin mirov bi paşayê xelkê neguherê. Ziman jî weke dê û bavê me ye. Ew ê ku qîma xwe bi zimanê xwe nayînê ekîd qîma xwe ekîd qîmeta xwe nizanê. Ew ê ku qîmeta xwe nizanê ne mumkin e ku kes jî qîmeta wî bizanibê. Divê ew wilî ew qîmeta xwe bizanê paşê heta ku xelk qîmeta wî bizanibin. Ew zimanê ew zimanê ezîm, ew zimanê hêja, ew zimanê ku tê de hatiye gotin bide û bistêne. Yanî gotina bide û bistêne zimanê kurdî ez bawer nakim di ti zimanê dî de dinyayê de hebin. Binê bi çi rengî ev ziman hatiye hûnandin, hatiye çêkirin, hatiye avakirin, hatiye mezinkirin. Gotina bide û bistêne tu dikarê tu dikarê pirtûka li ser çêkê. Yanî ewil bide paşî mafê xwe bixwaze, mafê xwe bistêne. Me ez gelek zimanê dî gera me gotina bide û bistêne min tê de nedîtiye. Nedîtiye na bide yanî em didin nastîne bîbînin e. Ewilî bide paşê bistêne. Bistêne. Fe zimanê me ew stara me ye ew parastina me ye. Te gote me te got weke nemûne te divê. Hinek jê hene bihane dikin dibêjin Rejîma filan dewletê ji ber ku em ji filan dewletê bûn rejîm ne baş bû nedihişt em zimanê xwe biaxivin. Biborîne ne ku ne biborîne ne ku rejîm jî dibêjin ê de diçine dibistanê yanî dereke 24 saeta wan dibistana danin zimanekî din diaxivin yanî têne malê û wade jî têne çaxê zimanê xwe yanî tiştê îsa jî dibêjin. Belê na min got ev e yek ji bihana ye. Yek ji bihana ye. Rast e. Rast e hemî ev rejîmê ku kurd nava de dijîn zimanê kurdî qedexe ye. Bes ma di mala me de jî rejîm heye. Ma di mala me de jî qedexe heye. Ma di devê me de jî rejîm heye. Ma zima ma rejîm dikare zimanê me ji devê me derxê. Weke nemûne min divê ez ji te re bêjim gelek bi rehetî min şeş zarok hene. Du kur û çar keç li Şamê çêbûne paytext li paytexta giringtirîn ji Ereba re paytexta Şamê ye. Şamê ye. Ji Be'sê re ew Be'sa ku Kurda dixwaze Kurd tune bin ser dinyayê. El cihekî wilo de bû, el cihekî wisa bû. Zarokê me li Şamê çêbûn, li Şamê mezin bûn, li Şamê xwendin, çûne medresa, li Şamê çûne zanko, li Şamê ji zanko derçûn. Heta vê saeta ez û te tê de jî zarokê min, neviyê min yek gotin erebî ji mal de neaxivin. Sihet xweş. Hemî kurdî diaxivin. Her bijî. Yanî yanî ev e ev e ya rast e. Ev e ya rast e. Divê divê wilo bê. Heger ne wilo bê malxirabûnekî mezin heye. Û çûn wextê çûne dibistanê fêrî erebî jî bûn. Bawernameyê xwe hemî bi erebî jî standine. Di erebî de jî nimreyek bû. Belê weke nemûne ez dibêjim. Ve ez bi hêvî me ku êdî xelk li vê yekê şiyar bin. Êdî zimanê me yanî em heger me zimanê xwe bêqîmet dît, Heger me got zimanê me ne zimanê bazirganiyê ye, pere pê ve nayên. Bawer bike heger weke îngilîzî û fransî pere bi zimanê kurdî ve behtan, heger bazirganî pê behta kirin, wê beriya min û te xwe bavêtana zimanê kurdî. Wê Sihet xweş. Wale ay ev jî nimûneke rastî jî ye. Eger pere tê de hebîya wê hîn bûna. Çima çima diçin xola ve dikin, diçin dewra ve dikin. Bi du sal û sê sal û çar sal û pera jî çiqasî didin heta ku fêrî îngilîzî dibin yan fêrî fransî dibin. Ji ber ku pere pê ve tên. Ji ber ku şixul pê ve tên. Lê dêwbavê wa di mal de mamostê belaş hene û zimanê wa ye û zimanê dayikê ye ji ber ku bazirganî pê nayê kirin. Pere pê ve nayên her kes xwe lê nake xwedî. Vêca ez dibêjim wê rojek were ew mirovê wilo gelekî poşman bibin. Wê gelekî poşman bibin ku wilo bi rehetî zimanê xwe ji dest xwe berda. Ez bi wê hêviyê me ku xelk li xwe vegerin careke dî vî zimanê mezin û hêja û nazik carekî dî li xwediyê xwe vegere. Sihet xweş. Rastî jî temaşa wan nehêje baş gudar bikin diya ciwan binêre zimanê xwe biparêzin. Di rastî min cara yekemîn em hemî dibêjin ziman bingeha me ye, ziman nasname me ye, em gerekî ziman xwe bikin ziman lê kesek kisa şirove nekir çaxê ziman rastî jî eger bazirganî tê de hebe kesek yanî spas bona vî şirovekirinê bazirganî hebe vî lê em nizanin sivê divekê Kurdistana me çêbe û çiqas muhim e tu ziman bizanbî bê wî welatî de tu kar bikî vê bazirganî jî hebe vê her tiştî jî hebe. Saeta te xweş Diya Ciwan spas gelekî. Diya Ciwan îro gelek nivîskar û helbestvanê me hene şikir Xwedê hene wana gelek dinivîsin gelek in lê ez nikarim bêjim her yek ser bingeha folklorê helbestên xwe disêwirîne. Pênûsa te gelek xurt e û ev ser kaniya folklorê, çîroka û kalbawa û wan serhatiye hatiye avakirin. Ez dixwazim hinekî tu ev te çawa dest pê kiriye nivîsar xwe yanî nivîsara helbesta û eger helbesta te yekemîn tê bîra te yanî ser çi te nivîsiye û dera xwe çi bûye û çima yanî çi te yanî ev kiriye çaxê te ser te bandora te kiriye çaxê te helbesta binivîsî. Belê çi kesê dûrî dûrî zimanê xwe bê dûrî folklore jî dûrî kevneşopiyê jî Yanî ew jî dîsa bi heve girêdaye. Ez dibêjim ez dibêjim helbesta rast û nivîstina nivîsandina rast û rewşenbîriya rast û berhemdar ew e ku li ser kevneşopiyê ava bibe. Yanî nêrîna min de divê nivîskar an rewşenbîrê Kurd têr ji kevneşopiyê xwaribe û vexwaribe. Ew ew ez dibêjim berê binyatê ye. Yanî ew tiştê ku cenabê te behs dike ew berê binyatê ye ji nivîsandinê rewş rewşenbîriyê re. Eger te berê eger te berê binyatê li ba xwe peyda kir ew berê binyatê ya xurt dikarê dehtabeq li ser ava bike. Yanî gelekî gelekî xirab e, gelekî ecêb e. Wextê yek dibêje me hema ji cem xwe dest pê kiriye. Yanî ez min ji cem xwe dest pê kiriye û ji cem min jî xilas dibe. Kes nikare eger nivîsandin rast dibe kesî ji cem xwe dest pê nekiriye. Helbet li ser komek va tiştê ku te gotî ser vê kevneşopiyê, ser vî kulturî, ser va çêroka, ser va gotinê pêşiya, ser vê adet û teqalîdî ji va hemiya têr bûye paşê tişteka nû li ser nivîsiye. Ca ez jî wilo bûm, ez jî bawer bike belkî bi seda çêrokê gelêrî û gotinê pêşiya û mamik û stran û hemî tiştê dî stran û awaz min guhdarî lê bûne di zaroktiya xwe de, di sê çar saliya xwe de heta ku min nivîsiye. Ew hemî ketine ser hev heta ku nivîsandin şi'r ji wa derketiye. Erê te temam berav kiriye û pişt re te yanî daye yanî va gelkî. Helbet helbet wilo ye. Helbet wilo ye. Yanî ewek heye helbestek heye. Heta heta nexêr ev ser pirsa te ye. Ino ser folklor. Ew bîr û boçûnên Kurda. Me gelek ji wan aniye û tewzîf kiriye di helbestê de jî. Weke dibêje tu nehatî. Çend cara pisîka malê rûyê xwe şûşt tu nehatî. Çend cara xwişka min a piçûk. Rahişte kinoşik û dermaliştin tu nehatî. Çend lehê sabûnê ji piya sekinîn tu nehatî. Çend cara hevîr ji ber destê dayika min pekî û tu nehatî. Xwîşka min a piçûk mezin bû. Pisîka malê çû venegeriha. Lehê sabûnê hemî li ser serê min heliya. Dayika min nema dikarê hevîr bike û tenûra wê cemidî. Tu nehatî, tu nehatî, tu nehatî. Ev hemî çi ne? Dema ev hemî ev hemî bîr û boçûnê Kurda dibê ku te sabûn avêt ji piya sekinî mêvan tên. Dibêje ku pisîka malê rûyê xwe şûşt mêvan tên. Eva temamî ne sîmbol in. Ku zaroka piçûk ku zaroka piçûk rahişte milkis dermaliştin mêvan wê bê. Ku hevîr ji ber destê xanima hevîr dike Pekiya wê mêvan ji wî nanî bixwin. Bêje ez dibêjim ev hemî çêbûn hatin û çûn û tu nehatî. Armanca min jê çi ye? Gelek xweş nivîse bi. Armanca min jê ez wa tişta biparêzim di şerê de. Tu nehatî, tu nehatî. Nehatî. Ez cara ez carekî tî ji te re ya ade bikim. Lê hesabûnê hemî li ser serê min helihan. Pisîka malê çû venegera. Xwişka min a piçûk mezin bû. Dayika min ema karîbû hevîr bike. Tenûra wê cemidî. Tu nehatî, tu nehatî. Canê canê saet xweş saet xweş saet dê saet qawetê bide te. Em bêjin dereqa Na, tu zanî ez ê pirsekê bidime te. Bi van pirtûkê te de min pirtûkeke te dît ser nivîsîbûn gotinên li ber mirinê. Tu zanî rastî jî ez gelek jî ecêb mayî mam. Min got ez cara yekemîn dibim tiştê îsa. Ez bawer im temaşevanê me jî nizanin yanî gotinê eva çi gotin in, çi gotin in te îsa berav kiriye û Û hinekî jî mirov hinekî jî bi çirekî bi xem yanî te çawa ev gotin berav kirine û bona çi? Eva jî zargotin e. Ev jî ev jî weke şaxeke zargotinê ye dîsa. Bawer im te yekemîn tu tiştê sa berav dikî ez nizanim divekî jî. Leyla xan her ev jî girêdayî pirsa te ya ziman e. Ew pirtûkekî piçûk e, berhevokekî piçûk e, 400 gotin in. 400 gotin in. Ew 400 gotin nema têne xebitandin. Ew nema kes wa gotina dixebitêne. Ew gotin hema hema bêje winda bûne. Yanî li Rojavayê Kurdistanê. Xwe kiriye te parastiye wan tişta? Belê. Ew gotin li Rojavayê Kurdistanê ez geriham, ew 400 gotin qet nayêne gotin. Bi yek carî yek ji wan jî xelkê ji bîr kirine nayêne gotin. Vêca ez dibêjim li ber mirinê ne, min girtine ji bo nemirin. Ew gotinê li ber mirinê 400 gotin min parastin ew ê ku nema kes xwe dixebitêne. Min wekî dî folklor jî min min şeş pirtûkê folklor min dane hev û min çêkirine. Weke gotinê pêşiya gotinên ber mirinê, çêrokên gelêrî, Heta dawî. Ay saet xweş. Ay ev e kevne şopî me xwe. Ev parastina wan e, xweykirina wan e, saeta te xweş e. Diya ciwan. Yanî ev e çaxe ev dimîne. Her tiştê here lê ev tiştê me berav kiriye wê bimîne. Ev te berav kiriye kiriye pirtûk wê bimîne silsilata me re, nisileta me re wê ev tişt bimîne. Saet xweş. Elbet divê bimîne. Pirseke esta jî. Çawa jina îroyî ez dibînim dayika ciwan yanî bi her derecê jiyanê de te dest avîtiye wan her tişta jî û tu bi rûspî jî rêva diwî wan tişta lê tu çawa ev jina îroyî dikare jiyana rojane û hunurê hev re rêva bibe. Yanî te re ne çetin e, eva ne çetin bû. Çi astenge astenge pêşiya te hebûn yanî astengê wan nivîsarê nav her tiştî yanî çi astenge hebûn pêşiya te? Leyla xan zemanê me de zehmetî gelek hebûn. Teb'an ya ji hemiyê jî zehmettir mesela rejîmê bû ku me nedikarî em pirtûka derxin. Heta ku me pirtûk dertêxistin gelek em dibirin û tanîn. Pirtûkê me digirtin. Ez bi xwe di pirtûkê me hatine talankirin. Rejîma Sûrî di pirtûkê me talan kirin. Ez ji te re bêjim zehmetî çawa hebû. Yanî dema min dinivîsî, destpêka wexta min dinivîsî mekîna ku cila dişû tune bû. Min bi destê xwe cil dişûştin. Min bi destê xwe firaq dişûştin. Min bi destê xwe cil dişûştin. Min bi destê xwe xwarin zarokê xwe re çêdikirin. Yanî şixulê malê hemê me dikir. Di ber re jî karê nivîsandinê, wêjê, mêhvandarî û wiha jî karê siyasî. Ji ber ku karê me yê siyasî karekî ez ji te bêjim tekoşerî ye, nîdal e. Ne partiyê me ne partiyê dewletan e. Partiyê me partiyê li berxwedanê ne, partiyê karê netewa Kurd ya rewa dikin. Ji bo wilo me karê partîtî jî dikir ji biçûkayî ve. Me esas me ders baş. Me me ser vê hemiyê de jî me dirûtin jî dikir ji bo ez arîkariya aborî ji bo zarokê xwe bikim. Nêzîka 40 salî me me dirûtin jî kiriye di ber şeş zaroka re şixulê malê û siyaset û karê rewşenbîrî û ew û di ber re jî me dirûtin 40 salê me dirûtin kiriye. Dayikê me hemî jî zîrek in dayikê me erê. Ez dikarim ji te re bêjim 25 sala ev cara pêşî ye ez ser ekranekî dibêjim. Bila ev ser rê her ji te re bê. 25 sala ez sê saet û nîva tenê radizama. 24 saeta sê saet û nîva ez radizama. Mideta 25 sala. Çawa piştî zarokê min ji dibistanê dihatin, min şîv dida wa, me ew dikirin xew, dersê xwe çêdikirin radizan. Paşê ez ser mekînê dirûniştim. Heta saet sê û nîvê şevê heta ku melê banga sibehê dida. Ez pê diheseham ku va bo sibeh. Ez radizam sê saet û nîva, dîsa saet şeş û nîv heft dîsa ez bi zaroka re radibûm ji bo ez warê kim dibistanê. Saet xweş esane esane diya ciwan eger merî bixwaze eger xwestek hebe eger yanî pêşeroja te hebe tê bikî evî tiştî. Yani Belê bêja mebesta me ev çi ye hemû ez bêjim te behsa jina îro kir. Seheta we xweş îro jina îro bi xurtî daketiye daketiye meydana kar, daketiye meydana ragihandinê, meydana rewşenbîriyê, meydana siyasetê. Êdî weke maşallah weke lehiya dadkevê ez gelek dilxweş im bi wê yekê. Zemanê wê gelek ji zemanê me xweştir e. Her tişt li ber destê wê heye. Heger bixwazê yanî tê bîra min carê pirs dikirin digo ev qa wext tu tewzî dikê ser va tişta. Ev qa tu wextê xwe belav dikê. Tu çawa dikê, tu çawa li hev radigirê. Min digo ez wext didim her tiştî. Didim her kesî. Lê tu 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 wext ji bo min namêne. Ez tu wextî bo xwe nahêlim. Vêca wê rojê wê rojê vê dê televîzyonekî hevpeyvîn bi min re çêkir bernameca Tava Heyvê. Ewa war televîzyona war TV. Got tu lêborînê ji kî dixwazê? Ew birkek hebû navê wê lêborîn bû. Min got ez lêborîn ez lêborînê ez ji emrê xwe dixwazim ji ber ku min tu rehetî nedayê. Sehet xweş, sehet xweş her bijî. Dayika Ciwan, em derheqa helbesta xeber didin. Helbet niha tu min re bêje ev çiqas cudayî ye Helbesta mêr û helbesta jinî bi cudayî bi çi de ne û pişt re me re helbestekî jî bixwîne. Çi çi cudayîn heye navbera helbesta mêra û helbesta jina? Tu zanê Leyla Xan weke helbest. Û biborîne dîsa yanî Te hevaltî dikî heye helbestvan yanî mêr kê re te hevaltî dikî û eva alîkariya te dike? Helbestvanên mêr di wexta min de wextê ku min dest pê kir min kes nedît, kes li dora min tune bû. Cihê ez lê kes tune bû. Lê helbestvanên Kurd hemî jî hema bêje hema bêje sedî sedê wa ez nas dikim. Rêzgirtinekî mezin di navbera me de heye. Belê. Vêca Pirsa te ya dî ferq di navbera helbesta jin û mêr de weke fikir û weke naverok nîne. Helbest helbest e. Quweta quweta helbestê quweta wê ye. Yanî jin bê, mêr bê, kî bê. Yanî yan helbest e yan ne helbest e. Lê lê mumkin e hinek babet cuda bin. No babetê jin dinivîsênê, babetê hildibijêrê cuda ne hinekî ji babetê ku mêr hildibijêrê. Yanî hinek cara babetê wa cuda ne. Û mumkin e jî yanî hinek cara tiştekî besît nazikbûnek wilo dilovanîk di hinek helbesta jinê de hebe. Lê ema weke naverok, weke qîmet şe'r hemî şe'r e. Erê, helbest helbesta xweş helbest xweş e. Helbesta xweş helbest e belê. Helbesta xweş e. Kî Cemera helbestekî jî kerema xwe me re helbestekî jî bixwîne. Belê. Berê re. Helbestê min gelek kurt in. Kesek got qelema te gelek kurt e. Gelek kes jê aciz nabe. Min çi divê? Min çi divê? Min negotiye bila xerîta cîhanê hemî di nava mista destê min de nîgar bikin. Min negotiye bila derya hemî xwe di kehniyokê çavê min de werkin. Min negotiye bila xaniyê min li ser kavlên kesên dî ava kin. Tenê divêm kes rûyê min neguherîne, ev ê xakê ji bin lingê min nekişêne, ji Xuda pê ve kesek canê min nastêne. Welato Welato min rondikên xwe hemî li ser axa te barandin. Min ji bîr kir da ku hineka bihêlim li ser xwe bigirîm. Min heroj rojek ji rojên temen raberî te kir û her pakrewanekî te hinek ji canê min bi xwe re veşartin ta ku ji qalikê vala pê ve ji mirinê re nehiştin. Saet xweş. Gelek temaşe temaşevanê me jî wê dinivîsin silav û rêz xwe dişînin me re spas wan re hemiya re. Diya ciwan gelek pirtûkê de neşir bûne ez nizanim weke 13 14 15 pirtûkê de neşir bûne erê lê ev qe pirtûkê de tercüme bûne vegerandine yanî na. Belê pênc pirtûkên me hatine wergerandin ser zimanê erebî, ser zimanê erebî û ez ji te re bêjim weke deq hatine wergerandin tirkî û rûsî jî. Kîjan rûsî? Ev rûsî jî belê. Belê. Kê wergerandiye bi rûsî diya ciwan? Belê hinek bi rûsî jî hatine wergerandin û hinek bi tirkî hatine wergerandin. Zaravê soranî gelek hatine wergerandin. Lê weke pirtûk gelek pirtûk bi erebî hatine wergerandin. Gelek erê. Giringiya wergerê gelek e. Werger e gora te çi ye werger bona te? Gorî te werger çi ye? Leyla Xan Leyla Xan ku ne ji wergera pirtûka ba Heta beriya înternêt çêbê dinyayê baş hevdu nas nedikir ku ne ji xêra wergerandina pirtûka ba. Yanî em çûne qesrê xelkê, em ketine bin koxê xelkê, em ketine bin kon û çadirê xelkê. Me şoreşên mezin di dinyayê de dîtin, me xizan dîtin, Me paşa dîtin, me zulm û zorî dît. Hemî jî em di mala xwe de rûniştî. Hemî jî di riya wergerê re. Me dinya hemî dît, me dinya hemî li hev da, bi sedê sala, bi hezarê sala hemî bi xêra wergerê. Yanî heger heger tore nehatba wergerandin, edeba mileta nehatba wergerandin û negihaba hev, wê dinya ji hevdu hatiba qutkirin. Nas nekira, ne jî hevdu nas nedikir belê. Yanî yanî wergerandina pirtûka bo pirek di navbera beşeriyetê de, di navbera mirova de li seranserê dinyayê. Wergerandin çiqasî tu behsê bikî ew jî ew jî ewekî toreyek serbixwe ye. Rast e, erê. Ew jî toreyek. Ser hev nas dikin, hev bele dibin. Warger jî va ev gelek bê warger çênabe yanî temamiya eva edebiyata Ewropî ev em bi vê wargerê em bûne nas rast e. Û niha jî. Ev pirtûkê te hatine wergerandinê helbet hin milet milet xwe xwe dikare bixwîne. Bêjim gelek Kurdên Sovyetê divekî Soranî nizanin yanî Kurmancî nizanin lê Rûsî dikarin bixwînin. Ê min nizan gelek baş e Rûsî dikarin bixwînin. Belê ev ev ser asta edebê tevî lê min nisbetî şerê gorî şerê wergera şerê jî baş e lê ne weke her tiştekî dî ne weke romanê ne weke çîrokê. Şer tiştek tê de heye. Şer ruhekî cuda tê de heye, ew ruh nayê wergerandin. Temamî nagihê xelkê, tenê ramana wê digihê xelkê. Yanî ez teşbîhî çi dikim? Ez teşbîhî gulê dikim. Yanî tu çiqa gulekî bilastîk çêkê, tu li ber gula rastî çêkê, tu ji gula heqîqî xweşiktir jî çêkê, lê tu nikarî bêhnê bêxê wê gulê. Rast e. Şe'ra şe'ra eslî ew bêhna wê tê de ye. Kes nikare wê bêhnê kes nikare wê bêhnê terceme bike. Wala ez bi xwe ez bi xwe gelek şêra hez dikim. Û gelek jî ez berî hîn de bûm berê min digot ez xwe xwe gelek gelek jî helbesta dikim û Yanî ev bernameyê me jî gelek alîkariya van tişta dikin zanî diyar ciwan em isa bela bûne em hev nas nakin ne yê me yê Sovyetê bêjim gelek Kurdê me yê welêt nas dikin em hev nas nakin eva jî tiştekî baş e niha gelek temaşevanê me jî wê nas kin diya ciwan kê ye. Belê ez jî ez jî dilxweş ez jî gelkî dilxweş im bo yekê. Spas gelek wara jî gelek. Diya ciwan tiştekî isa jî yanî hêja me hêja me ev vîdeo çaxê me nihêrî em dibînin gelek mirovê nav û deng yanî suretê te tevî wan heye, fotoyê te tevî wan heye. Lê ya gelek muhim bo min eva Şiklê te tevî Osman Sebrî Apo bû. Zanî eva Osman Sebrî Apo ev me re dinyake mezin e yanî çiyakî mezin e û çaw yanî û suretê te jî dibînî tu gencî tu vî suretî de tu gelek gencî ya ne bêjim me ve gencî yanî ça çêbû ev rasthatina te tevî Apo. Belê. Wextê ku ez Qamişlo bûm ji min re hesret bû ku ez Osman Sebrî bibînim. Wextê ku mala me çû Şamê sala 75 a min zanîbû Apo li wir e lê şixulê malê û zaroka û ew mecal nedida min ku ez herim wî bibînim. Min dî sala sala 82 Min dî xortekî li deriyê me de. Ez çûm min nêrî şagirtekî Apo ye. Gotiye tu newê ille tu vê jinê bi xwe re bênê were. Min jê re got here ez ê bêm, heftiya bê ez ê bêm. Zaroka min jî dergûşê de ye. Zarok yanî ser hev re bûn yek jî dergûşê de ye. Vêca min nekarî dîsa heftîk din heftî pê ve çûn dîsa yekî dî şand pey me. Got Apo gotiye ez nikarim ji malê derkevim ez xitiyar im nexweş im divê te herê diya ciwan bêne. Vê carê em pêr ez û bavê zaroka em pê re çûn. Min kurê xwe yê ciwan jî yê biçûk bir û ez çûme ez çûme cem belê. Ez çûme cem got tu wî diya ciwan min got belê apo ez im diya ciwan û ji min re jî hesret bû ez te bibînim. Got keça min kovara Berbangê li Swêdê derketiye. Helbestekî te tê de derketiye. Sala 82 te pirsa ew yekemîn helbest kir. Yekemîn helbesta min heve bû. Di kovara Berbangê de hate der. Li ser qapê wê hate der. Gelekî. Yekemîn. Gelekî guhdabûnê, gelekî ciwan derxistibûn. Helbestekî min li ser qapê kovara Berbangê hatibû der. Ji mara didiwa. Vêca bi desta, wê çaxê bi desta tişt dihatin. Bi desta hatibû ji Osman Sebrî re. Vêca ji bo wilo Osman Sebrî rê dikir pey min. Gotibû ev diya ciwan kî ye? Gotibû diya ciwan Şamê ye. Gotibû divê ez wê bibînim ku çawa bê. Vêca ew helbest jî şoreşgêrî bû. Temamî niha nayê bîra min lê dibêje dibêje pênûsa ser welatê min e nivîsê bila bişkê. Çavê rewşa welatê min e bînê bila kor bibe. Guhê nalîna welatê min ne bihîzê bila ker bibe. Zimanê ji bo welatê min ne peyvê bila lal bibe. Xwîna ji bo welatê min pêl venedê bila biçikihê. Dilê ku ji evîna welatê min nebê agir, perengek agir bila rawestê û bimirê. Bija ev gelekî ecibandibû. Erê bi dil bi dil hatiye gotin û ya. Erê bêca bêca apû gelek ecibandibû. Gelek keyfa xwe anî êdî ji wê çaxê 82 heta emrê Xwedê kir êdî min seredanî jê qut nekir. Her çendekî ez diçûm be cem û dihatim. Baş e. Xêncî apo dîsa vê vîdeo de me gelek gelek mirovê nav û deng dîtin. Ay Şekro Xudo jî erê reme wana be hemî Şekro Xudo û Celîl Ordîxanê Celîl Ordîxanê Celîl bû Mehdî Zana û Abdullah Pêşewî û Abdullah Pêşewî erê Sanê Leyla Xan ez gelekî şansim ez gelekî bi şansim. Ji wa bigire heta îro mêvandariya Leyla. Spas gelek ez xwe wele zanî rastî jî eva yanî keremek keremeka Xwedê ye çaxê merî dikare rastî mirovê sabê û nas be mirovê re Xwedê saetê. Leyla Xan, Leyla Xan çi însanê pêl axa Şamê bikira divî bû bê mala me. Ji nivîskara, siyasetmedara, rewşenbîra, ragihandkara, çi mirovê ku em şehnaziyê ba dikin ji hunermenda meselen yê weke Mihemed Şêxo ew ku her wexta Şamê mêvanê me bû. Şuera şuera Emerê Le'lê, Tîrêj, Rêncber ew hemî ku dihatin Şamê her mêvanê min bûn. Ordîxanê Celîl, Celîlê Celîl, Gulîzar Gulîzar min dîtibû. Axir ça nevê jî diya ciwan ça nevê jî tevî haqa zaroka tevî wê karê te yanê karê kirî yanê tevî wan nivîsara helbestan û haqa jî mêvandarî yanê Şakirê Xudo bi seda bi seda belkî meselen Mehdî Zana her kesê ku dihat bi karê siyasî ve yê rewşenbêrî ve yê tixtorî ve yê ji her çar parçeyê Kurdistanê û ji Ewropa ji Amerîka Heçî kesê behta ew kerem dida me, ew mezinahî dida me, dihatine mala me, em mezin dikirin bi hatina xwe. Bêje ez dibêjim Xwedê bike ew xaniyê me di herbê de neçê. Ez dibêjim ew dîwarê mala me şahid in, şahidê dîtina gelek gelek mirovê Kurdê hêja ne. Yê weke Mihemed Emîn Bozarslan, gelek nê wek Zeynel Abdîn Zinar, Ez dibêjim te niha nayêne bîra min bila biborin. Lê te ciwan biborîne. Tu tu wan bîranînê xwe dinivîsî an lê nanivîsîne. Eva tiştekî zêrîn e gerekî bimîne wan ev tişt. Tu Belê belê min nivîsîne. Belê min nivîsîne. E e binivîse ev bîranîn gereke hemî bêne nivîsar. Eva bîranîn Belê min nivîsîne. Heta min kariye min nivîsîne. Îşallah wê rojekê ew jî derkevin. Ev êca ez dibêjim ev ev çar dîwarê vê xanî şahidê gelek mirovê hêja ne, şahidê guhdarî dengê gelek însanê hêja kirine. Ez hêvîdar im di herbê de ev xanî neçê tiştê bêne wê. Erê wele saet xweş yanî ez bawer im her her rasthatinek tiştekî dide te jî. Timê tu ji rasthatinê tiştekî hildidî jî yanî êsa nîne yanî. Nexêr ma. Timê em em didin û distînin jî pê re jî. Aha rehme li bavê te. Didin distînin. Belê xêncî wî gotinê te vê carê nav Xeberdana me de te tişta jî got çend gotinê me yê isa Kurdî hene xweşik çaxê tu carna nafikirî jî rastî eva derexa van tişta yanî yanî na yanî ev gotina tu çawa yî te gelek baş şirove dikir tu çawa yî yanî em çima evî pirsî tenê didin. Leyla xan min dêhna xwedayê çi însan yekî re diaxive ewilî dijiyê tu çawa yî. Yanî nabêje zarokê te çawa ne, nabêje aboriya te çawa ye, nabêje reng û rûyê te çawa ye, nabêje xwarina te çi ye. Ewilî dibêjî tu çawa yî. Tu çawa yî yanî tenduristiya te çawa ye. Yanî heger tenduristî hebe her tişt heye. Heger tenduristî tune bê tiştek jî tune ye. Yani eger te heyî te heyî her tişt hebe dora te. Belê esil esil vücuda te ye ku tu hebe her tişt mumkin e hebe. Lê heger tu tune bî tiştek tune ye. Ji ber wilo ew welî dibêjin tu çawa yî? Tu çawa yî? Belê. Ev bêja bêja guhê xwe bide vî zimanî, bêja çi strana de, çi gotinê pêşiya, çi serpêhatiya, yanî hingî tiştê ecêb gotine. Bawer bike her ji vî zimanî hatiye hûnandin. Ev zimanê ezîm, ev zimanê mezin. Bawer bike gotinê pêşiya têra têra milyon sal dî dikin. Têra îro dikin û têra sibê dikin û têra heta dinya heye dikin. Ka binê re çi gotiye? Hema çend gotinê pêşga dê bêjim. Ca ca kerema xwe bike. Fermo. Dibêje Taban hemû mecaz in, hemû ser insan in. Dibêje qelî ji serê çûka çênabe. Qelî ji serê çûka çênabe. Ne hewceyê hûn xwe biwestînin û neyê vî îşî ne yanî. Yanî yek çekî re dibêje, dibêje qelî ji serê çûka çênabe. Çênabe. Dibêje yek dibêje dibêje sed tajiyê te kêvroşkek miş xew ranake. Aha, ser tajî te. Dibêje dibêje li roj mizyevtê ye û bi şev li devê dêra ye. Dibêje dema tu bi malî tu bi xaltî ku xalî. Dibêje nanê wî li ber avê çû, got de bila xêra dêwbavê min bê. Tu ji xwe re tê de bifikire. Dibêje derya ji devê kûçik nalewitê. Dema mirovek mezin yek tevtevê jê re dibêje derya Ji devê kûçik nalewitê. Kûçik rast e. Tu ji xwe re vê ecêbê binêre. Dibêje gelkî nede ber dasê da nemêne asê. Te ji xwe re seh kir? Gelkî nede ber dasê da nemêne asê. Yanî gelekî pêşiya xwe fireh neke. Yanî gorî xwe gorî xwe bişixule. Gorî xwe nigê xwe qasî me re bavê xwe bavêje dibêjin. Gelkî nede ber dasê Da ku nemêne asê. Dibêje di mirov bazarê de xisarê dikin. Ew ê ku gelekî dixwaze, ew ê ku tiştekî jî nade. Ew ê ku gelekî dixwaze, ew ê ku tiştekî jî nade. Û dibêje bavê xwe kuştibû, bi gora wî sond dixwar. Ev bêja hema binêre, binêre stranekî piçûk de ser zimanê kurdî. Binêre çawa mustehîlat, çawa sê tiştê mehal anîne ser cem hev. Dibêje nizê secar li min nizê, nizê navê gundekî ye. Nizê, nizê secar li min nizê. Gulê pal daye nêrgizê. Xwedê ez terka çavê belek nakim heta xwê şîn bibê. Kevir bi helê qantir bizê. Xweş. Diya ciwan ceme jî dibêjin divê pêşiya paşiya re tiştek nehiştiye. Yani gotineke esa bal me heye. Yani ev ji gotina me her tiştî me yani Yani bes me ev nemone anîn vî zimanê ezîm ev zimanê ku ev pend û ev çêrok û ev serpêhatî pê hatine hûnandin. Bê çiqasî bi qîmet in, bê çiqasî bi kûr in, bê çiqasî bi feyde ne. Eh, binêre dibê li devê deriyê min diçêrê û li devê deriyê xelkê hêka dike. Sema gelek pende esan. Ez dîsa dibêjim temaşevanê hêja ca kerema xwe gudariya wan her tiştî bikin û warên hinek kûr û dûr merî bifikire. Rastî jî ev zimanê me yê xweşik, ev zimanê me yê gavgava çiyan e dibêjin. Yanî esa xweş e warê em em ziman zimanê xwe yê şîrin û xweş em xweyî derkevin. Em Heger em hiş heger em hiş xwe dikin, heger em qîmeta xwe zanin, divê em qîmeta zimanê xwe bizanin. Zimanê me em bi xwe ne. Em bi xwe ne. Bêja em bi wê hesretê ne, em bi wê hêviyê ne. Ew ê ku ziman dest xwe berdayî carek dî lê vegerê. Zû ne dereng. Û ziman zimanê zaroka ye. Wek dibêjin ew zimanê ku zarok pê neaxivin ti xêra wî zimanî tune. Ji ber ku mezin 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 wê herin û bimirin dîsa ji hev du qeteha dîsa qeteha dîsa ma bê ziman. Ev ziman divê zarok pê biaxivin. Wele rast e isana carî ber em panelek jî çêkirin bernamek û mêvanekî me jî bû ev jî digot zimanê zarok pê neaxivin ev ziman digot wê bimire wê here. Belê. Rastî jî gerek ye zarokê bê axaftin. Diya ciwan yanî dîsa ez dibêjim tu kîjan dereceyê hildî tu her derecayê jî tu gelek zîrekî gelek pêşketî. Xêncî wan rewşenbîriyê, xêncî helbestvaniyê, xêncî yanî te gelek Projeyên nû jî divê tu yanî min nisa bîste gelek projeyên nû jî yanî tu çêdikî yanî pêşwa divî û ez dixwazim pirseke hesa bidim. Yanî çaxê dema bernamekê bira Ewropayê bernamekê seva evka zarokên peneber çêdikin tu xwe xwe zanî niha gelek peneber hene hene bira Ewropayê û gelek jî ji miletê me jî hene. Çaxê bernamekê çêdikin giringiya xwe didine ser kevneşopiyê û ef edetê û kulturayê didin. Ev seva çi dikin van tiştan? Leyla Xan Leyla Xan Ewropî gelek têgihiştîne. Gelekî xwe ava kirine û gelek têgihiştîne. Ew dema guh didin kevneşopiyê û dema dixwazin ew kevneşopî, ew kultur li dev wa zaroka peyda bibe ji ber ku ew zarok xwediyê wê kevneşopiyê ne. Ew wextê zimanekî sax dikin, zimanekî didin xwendin an ku miletekî sax dikin. Miletekî rewşenbîrî ye. Li cem wa milet, cem wa ziman, cem wa kultur ango rewşenbîrî. Çi qasî rewşenbîrî zêde bibin hew qasî dinya zengîn e, hew qasî dinya dewlemend e. Li cem wa, cem însanê Ewropî ew gelekî xwesar dibînin dema zimanek têk here. Dema zimanek winda bibe, dema xelk bi zimanê xwe nexwênin. Bêca vê dirê xelkê dev jê berdaye hineka, mixabin, hineka dev jê berdaye ku diçûn Ewropa dîsa dibêjin na zarokê hewe divê adet teqalîdê we bizanibin, divê zimanê xwe bixwênin, divê zimanê dayikê bixwênin. Ev jî tişteka gelek gelek baş e. Vira jî gelek bûbû nevra rastî jî vira ev keke bernama timê çêdikin jî divêjin zimanê dida esa dikin. Divê eger tu zimanê dayika xwe nizanbî tu nikarî zimanê me jî baş bixwînî, baş pêş derî, baş hîn bî divê. Ese em mecal jî didin, mecala jî didin çaxê tu vira koma vekî yan yanî jî Dibistana navêjim dibistanê esa bi resmî lê koma dikarî vekî û tu dikarî zimanê xwe zaroka hîn kî. Helbet bi vî rê zarok helê zû dikarin zimanekî dinê jî fêr bin. Leyla Xan wek min gotî ew miletekî sax dikin. Yanî dema zarokek heger zarokek tenê jî kurd li erdekî bê hewl didin wî zarokî bi zimanê wî bidin xwendin, kultura wî pê bidin naskirin. Ango mebesta we ino bila rewşenbîriyek winda nebe. Dema miletek winda dibe, beşek ji rewşenbîriya dinyayê winda dibe. Ê me dereqa rewşenbîrî xeber da warê em bêjin rewşenbîrî bi gora te rewşenbîrî çi ye? Yanî bona te çi ye ev rewşenbîrî? Belê rewşenbîrî ew çekê bedîl e, bedêla ew şoreş e. Rewşenbîriya mileta ew şoreşa ez te re bêjim însaniyetê ye. Ew şoreşekî spî ye. Şoreşekî bêxwîn e. Ew rewşenbîrî dihêlê dinya hemî hevdu qebûl bike. Ew rewşenbîrî dihêlê bêjê ez însan im û her kes dinyayê însan e. Rengê wî çi bê, dînê wî çi bê, baweriyê wî çi bin, ez û wî însan in. Heger rewşenbîrî Temamî li ba me peyda bû, êdî tim mişkilê dinyayê namênin. Heger rewşenbîrî, heger dinya hemî rewşenbîr bû û heger ser astekî rewşenbîrî têkilî dihev re çêkirin, êdî debabe û teyare û herb û risas ew hemî betal dibin, namênin. Li tu ça difikirî rewşenbîriyê îro yanî milet pey xwe dibin yanî na? Rewşenbîriya îro jî weke weke rewşa îro ye. Gelek jê re divê. Ji ber ku divê piçekî rehetî hebe, piçekî demokratî hebe, piçekî heta rewşenbîrî li pêşiya xwe bibîne. Nahêlin heta niha cenga û herbê û siyaseta xwe her heta niha nehiştiye temamî rewşenbîrî pêşiya xwe bibîne. Diya ciwan pirseke esta jî. Hûn gelek dinivîsin, gelek rewş em dinivîsin lê niha zemanekî îsan e, madekî îsan e. Gelek pirtûk naxwînin jî. Gelek yanî eger eger tu dinivîsî û pirtûkê te naxwînin tu seba çi dinivîsî? Leyla Xan beriya 1500 salî şe'r hene heta niha jî weke zêr. Ma heger zêr ku tu li xwe nekê jî dircê de jî bin her zêr in. Dîsa zêr in. Kengê bê her lazim e. Şe'r taybetî şe'r emrê wê xilas nabe tu carî. Tu carî ne demkî ye. Ewa ku şe'r bê ha. Ez nabêjim nivîsandin hemî. Nivîsandina feyde bê. Ew nivîsandina ser bîr û baweriya ava bibê. Ew şe'ra ku şe'r bê, ew helbesta ku fi'len helbest bê, ew 100,000 sal dî jî namrê. Wê dîsa xelkê lê vegerin. Wek min gotî te hinek helbest hene emrê we 1500 sal e. Heta niha jî weke ez bêjim te weke entîka, weke zêr, weke elmas mane xelk bi naskayî didin dest hev. Gelek gelek tiştê xweş dinivîsin, gelek silav û rêz hene, gelek dibêjin diya ciwan helbestvaneke gelek gelek mezin e yanî spas hemî re ez nikarim niha bixwînim zû zû tê derbas dibe nikarî bixwînî lê silav û rêzê hemî heye bo te diya ciwan. Diya ciwan helbet yanî Bi texmîna min ez xwe xwe dîsa dibêjim ez gelek helbesta hez dikim. Carina helbest heley bandûra helbesta heley heley zor e heley pir e ne ku tiştekî din ê te yanî ne ku tenê xwendinê ne ku yanî carina ev bandûra şêr jî ha xwe te re hevkuna ke çiqa helbestek dikare bandûreke mezin ser te bike. Di dereqa wan tiştan hinekî û dixwazim Tu yanî sobeta me gelek gelek xweş e. Em heta sivê jî yanî xeber din û gudariya helbestê te bikin em têr nabin. Ez dîsa spasiya cenabê te dikim te îro wade dît ez zanim tu gelek gelek mijûlî. Te îro ez dixwazim vê dawiya bername me ez dixwazim tu Çend hene helbestê xwe bixwînî û ez bawer im eva rastatina me ya dawî nîne. Em ê dîsa gelek rastî hev bên. Lazim e ne ku ez îro dixwazim pesnê te bidim na wek divê şikir ber çavanî her tişt bi karê xwe ve bi barê xwe ve yan her tişt lê lazim e carna çaxê rastî jî mêvanê dîsa bibine mêvanê me û Hine hine tişt silsilata ev nifşê me ya nû ra şirove kin û bêjin. Dîsa carekî spas Ez dikim û helbestê bixwînim. Ez rêz û silavê xwe ji hemî kesî re dinivîsênim. Ew ên temaşevanê televîzyonê, ew ê ew ê guhdar, ew ê temaşevan û ew ê ku silava dişênin. Ez spasiyê xwe ji teva re rê dikim. Ez hej hemiya dikim. Hemî serketî bin. Çend perçe helbest dê diyarî cenabê te wa bikim. Wext dem bi yekî weke te re zû dibûrê bê ku mirov pê bihesê. Na na gelek spas gelek dîsa carekî gelek gelek spas temaşevanê me re jî spas. Niha dayika îro mêvana bernama me bû Diya Ciwan. Û temaşevanê hêja bernama me vê bê ser hev piştî xwendina wan helbesta em ê bernama xwe bîne ser hev û dîsa yekşema din em ê dîsa carekê rastî hev bên. Fermo Belê belê zarokê zarokê Kurda berê ji tirsa esker dirazandin digotin nerazê wê esker bê te wê Romî bên te wê esker bê te vêca min yek ser wê nivîsiye. Dibêjim Dibêjim ev e 50 sal e ez zaroktiya xwe di bin balgehê xwe de vedişêrim. Ev e 50 sal e ez zaroktiya xwe di bin balgehê xwe de vedişêrim. Belkî de belkî rojekî leşker ji kolanên me dûr bikevin, dayika me bêjê de tu jî here bileyze. Baran ya di dua baran. Baranê ey rûnikên xwedayî, bi xwe dizanî çendî ciwan û buhayî. Ji canê çem û kaniya tu çêdibî, mîna dura libo libo ber hev dibî. Roj bi rojê mezin dibî û gav bi gavê bilind dibî. Tu nawestî û ranawestî ta ku li ber asîmanê jor dibestî. Careka dî evîndarê, ji bilindiya xwe tê xwarê. Dema tu bêriya me dikî, xwe tevlî vê axê dikî, jiyana xwe guhrî jiyana me dikî. Xwezî. Temaşevanê hêja tenê bêjim temaşevanê hêja kerema xwe bizanbin diyar ciwan bigerin helbestê wî pirtûkê wî bigerin û bixwînin. Hûn ê kêfxweşîke pir baş bistînin. Kerem ke fermo. Xwezî. Xwezî weke zikat li mal û milkê xelkê dikevê wilo zikat li evîna wa jî biketa û ez jî xizan û hejarekî li devê deriyê dêr û mizyefta wa ma. A domahîkê dibêjim sername. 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 Mala me di singa gund de ye. Gundê me di singa çiyê de ye. Çiyayê me di singa Kurdistanê de ye. Kurdistan di singa min de ye. Rêz û silav ji we hemiya re. Te Kurdistan hemêz kir, timamiya Kurdistanê te hemêz kir, Xwedê sihet qewetê bide te. Xwedê qewetê bide te jî. Em spasiya cenabê te dikin û spas dîsa carekî tu bû mêvanê bername me. Em em dîndara te û bi yanî em te têr nabin ça dibêjin dîsa bi kurmancî ez nizanim em têr nabin. Spas te. Ev ji qinciya te ye spasiya te dikim. Ez jî wiha şa me. Gelek memnûn im. Gelekî de. Temaşevanê hêja bername me ser hev de hat. Careke din roja yekşemê em ê dîsa ser van vê demê em ê rastî hev bibin. Bimînin di xweşiyê de. Bimînin di xweşiyê de.